Hejmareke zêdeya zilaman bi her du milan bû debare xwe ya îsal li nav zeviyeke birincî kar dikin. Ev derçelê ye ku navçeyeke biçûk, çiyayî û berhemdar ya parêzgeha Cilemêrgê ye. Di heman demê de li ser sînorê Başûrê Kurdistanê ye. Nişteciyên gundê Gêman û Biyadir serê sobê zûra dibin û ji bo çandina birincê xwezayî her du milan bi meran dest bi karê xwe dikin. Gundî ji ber zehmetiya vî karî her rojê zeviyeke gundiyekê dikêlin û hevkariya hev dikin. Li gorî texmînan ev birinc ev 500 salan bi vî avayî tê çandin û di dîrokê de bûye sembola zengîniyê her wiha ji bo tenduristî û temendirêjiyê pir baş e. Birinci. Birinci Xwacı. Eva mıntıka çeli çel bitwani ne ev birinci? Mıntıka çeli ama diyelim mesela çeli biyodur ya bu adet dünyadan çıkan birinci şaşma ha. Şaşma. Şaşma. Kengi Çin'in? Am ek Nisan'ı dest etken ve hatta mesela Nisan'ı da xalasken çünkü kavlevi şaşma ha kadar. Peki şaşma da şunu da dünyavi. Yani takriben hayva dehte durine vanine. Hayva dehte durine xuda hasker. Peki karevin birinci gün çavatken o çavat çetken hatta ku da şaş metre tamam bin. Sayda hava hariye bezne hari birinci. Beli. Ma o ve gitti bu traktörü ve kelo, kola ve gove nof. Beli. Hamiyo bekar müşahede derken o to rastken. Beli. Derken o müşahede hamiyo rast bit. O de duruca xalar yana ta piçak. Ve hab bit işinge de cadı işini tırnak eva. On be keşke var de şelinin. O de işini tofken o de xalar hatta ku kavle dilini hatta hayvoda. Ev birince bê hempa li navenda çelê gundên Biyadir, Gêma, Dolat Xubê, Gêse, Hêşetê, Zayîte, Güzareş tê te çandin û bi çemên gelî tiyarê û zê tê avdan. Nisan ayının başlarında başlıyoruz. Her sal destpêka Nîsanê dest bi amadekirina zeviyên birincî dikin û dawiya gulanê ve karê çandiniyê xilas dibe. Qasî ku têra me dike em diçînin. Em û mirovên xwe û cîran têne bahevdû û hevkariya hev dikin. Karekî gelek zehmet e. Hemû gavan bi mereyan em kar dikin. Di nava heriyê de ne. Berê me ev kar bi gayên cotê dikir. Îro ev karê me pîçekî hêsantir bûye û traktör zeviyan çêtir dikêlin. Traktörler çok şükür daha iyi mesela. Cotkar dimehên îlûn û cutmehê da berhema van zeviyan kom dikin û vî birincî hem ji bo mala xwe bikartînin hem jî difirûşin bajarên Bakurê Kurdistanê û bi vî avayî debara xwe dikin. Beriya 3 salan piraniya niştecihên çelê bi birincî debara xwe dikirin. Lê piştî destpêkirina şer û pevçûnan piraniya gundan hatin valakirin û niha rêjiyeke gelek kêm avan zeviyan tê bikaranîn. Piraniya niştecihên van gundan jî ji tekane debaraya xwe bêpar mane. Kerem Arî, Rudaw.